Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelî xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuhu. Dîsa ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqere ayet 177. Dîsa di behsa redda li ser kafira kafira ji xwe re hinek tiştê got got ev qencî ne, qencî ev e em dikin. Wî dî Allah Teala redda wa kir got tiştê ku hûn dibêjin ev ne qencî ye, qencî ne ev e, qencî ha ev e. Kafirê niha jî eynî wilo dibêjin. Ji xwe re tişna qencî dihesibênin, dibê ev ya qencî ye, ev ya baş e. Hûn halo bikin, hûn e qenc in. Ne esil îman û îslam, baweriya bi dînê îslamê û pêxemberê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam û kitaba dawiyê Qur'ana Kerîm. Kafirê hingî jî wilo bûn û ê niha jî wilo ne. Ka em mêzênin bê Allah Teala çi redda we dike. Vêga Yehûdiya û Filaha. Yehûdiya digo qencî ew e hûn berê xwe bidine rohilat, Filaha digo qencî ew e hûn berê xwe bidine roava. Êdî Allah Teala ev ayet nazil kir, redda wa kir. Bismillahirrahmanirrahim. Got leysel bîrra ne qencî ye, ne ji qenciyê ye. Qencî ne ew e ku en tuwellu wucuhakum ku hûn berê xwe bizîvirênin di limêjê û îbadetê xwe de qîbelel meşriqî wel mexribî bi alî rohilat û bi alî roava ve. Wa wilo digot. Naxwe qencî çi ye? Welakinnel birra, lakin qencî ev e, xweyiyê qenciyê, însanê qenc ev e, men amene billahî, yê ku îmanê bi Allah Teala bênê, wel yewmil axirî, îman û baweriyê bi roja dawiyê, bi roja qiyametê bênê, wel melaîketî, îman û baweriyê bi melaîketa bênê, wel kîtabî, û îman û baweriyê bi hemû kîtaba bênê. Wennebîyîna û îman û baweriyê bi hemû pêxembera bênê. Ha qencî ev a, însanê qenc ev in. Û we atel mala û mal bidê ela hubbihî digel ku hej wî malî dikê jî dilê wî bi ser de jiya wî malî bidê zewil qurba ê mirhovê xwe aqrebayê xwe wel yetama û bidê yetîma wel mesakîn bidê miskîna webnis sebîl Bidê rêwengiya ê dirêdemayî ê musafir. Wessaîlîna bidê ê ku dixwazin. We fir rîqabî û ji bo wî azadkirina kole û bindesta. We eqame selat û qencî ew e ê qenc ew e ku li mêja xwe bikê heqê li mêjê bidê da. We ate zekat û zekata xwe bidê ya ferz û ya sinet jî. Wel-mûfûne bi'ahdihim îzâ âhedû û ew ê ku ehda xwe tênin yanî had û peymana ku dana wextê ku sozekê didin ehdekê peymanekê heger ji Allah re heger ji însanan re ku sozek dan wê soza xwe bêne cih. Û wes-sabirîn ewanê ku sebir dikin fil-be'sâî di feqîriyê de. Wezerraî û di nexweşiyê de, we hînel be'sî û di wextê herbê de, herba fî sebîlillah, sebir bikin di wir de, haûlaîkellezîne sedeqû, ha ev niyê ku di îmana xwe de rast in û dawet dikin dibê em em e qenc in, ha yê ku ev tişt di wa de hebin, ha ev rast dibêjin ev e qenc in. Ne wekî dî. Yê ku ev tişt di wa de nebin, ew derewa dikin, ew e na li ser qenciyê ne, ew e na qenc in. Ve ulaike humul mutteqûn û yê teqwayiyê de jî ev in. Ê mutteqîn yanî ê teqwadar, ê ku teqwayiya Allah Teala dikin ev a. Yanî teqwayî bi çi çê dibe? Gotî îmanê bi Allah Teala bênê, bi roja qiyametê, bi melaîketa, bi hemû kîtaba, bi hemû pêxembera û tu malê xwe bidê eqrebaya û yetîma û miskîna û rêwengiya û azadkirina kola bindesta, esîra, ê di hebs û zîndana de. Tu li mêj bikê, tu zekatê bidê, tu ehda xwe bênê cih, soza xwe bênê cih. Tu sebir bikê, di feqîriyê de li ser feqîriya xwe sebir bika, di nexweşiyê de sebir bika, li hember herba, di herba kafira de li hember neyar tu sebir bikê. Ha ev in yê rast. Lê filah û yehûdiya digot çi? Digot na wela qencî ew e tu berê xwe bidê rohilat û roava. Yehûdiya digot tu berê xwe bidê rohilat, filah jî digot tu berê xwe bidê roava. Qencî ev a. Wa ji xwe re li gorî xwe qenciyek çêdikir. Êdî Allah Teala got qencî ne ev a. Qencî ev a got tu va tişta bêne cih. Lê ev jî divê got dînê îslamê, pêxemberê dawiyê, kîtaba dawiyê tu qebûl bikê. Hemû pêxembera û hemû kîtaba tu qebûl bikê, tu li mêja xwe bikê. Ê însanekî ne misliman bê nikarê li mêj bikê. Însanekî ne misliman bê zekatê nadê. Zekat û li mêj di îslamê de ya. Di şerîata Quranê û di şerîata Muhammed aleyhîsselatu weselam de li mêjeke bi vî şiklî tê bikê. Li mêjeke û zekateke li gorî şerîata dawî ya Quran û û hedîsê pêxember aleyhîsselatu weselam. Van muşrikê Mekkeyê wa jî li gorî xwe hinek qencî dihesiban. Bê çilo filan û yehûdiya digot rohilat û roava ev qencî ev e tu berê xwe bidiyê da. Van muşrikê Mekkeyê jî digel ku muşrik bûn lê xizmeta mala Xwedê Teala dikirin, xizmeta Kabê dikirin, av didane haciya, xwarin didane haciya, camî ava dikirin, mescid. Êdî. Allah Teala ev ayet nazil kir suretê Tewbe ayeta nozdeha. Got, Ece'eltum sîqayetel haccî Ma qey avdana ku hûn avê bidine haciya we îmaretel mescidil heramî û avakirina mescidil heramê yanî ku guhdarê Kabê bûn, perda wê çêdikirin, guhdar bûn, paqij dikirin, nû dikirin, xizmeta mala Kabê ya Beytullahê dikirin. Yanî vê avdana haciya û vê avakirina Mescîdul Heramê hûn wê digerênin kemen amene billahi wel yewmil axirî. Yanî hûn vê jî dikine weke yekî ku îman anîbê bi Allah Teala û bi roja qiyametê. Yanî ma vêya û vêya hûn dikine yek. Û weke wî yê ku we cahde fî sebîlillahî ma hûn digerênin weke wî yê ku cîhadê di riya Allah Teala de kiribê. Nabine yek. La yestewûne indellahî. Ev li cem Allah Teala nabine yek. Yani win îmanê bi Allah Teala nayênin. Win îmanê bi roja qiyametê nayênin. Pêxemberê wî yê dawî win qebûl nakin. Heger îmana we bi Allah Teala hebe divê ku naxwe pêxemberê dawî yê ku şiyandî win qebûl bikin. Kîtaba dawî Quran şiyandî divê ku win qebûl bikin. Baweriya we bi qiyametê hebe yanî hûn ji qiyametê re îman û emelê salih hûn hazir bikin û hûn di riya Allah Teala de ji bo hakimiyeta dînê Allah Teala hûn cîhad û xebatê bikin. Eva we û ev nabine yek. Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Kafirê niha jî ya dêmeze dê kafira ev sin'et derxistiya. Mislimanê me yî cahilê nezan misliman in lê tiştek ji dînê xwe fêm nekirina. Ew jî dibêya dibêya va kafira ev xizmet kirina mesela va sin'eta va telefona va ereba û ev ceyran û sin'et cîhaz û va teknolojî û sin'etê he derxistina menfîeta vana ji insana re zehf a. Naxwe gelo ev qenciya wa wê çi pê werê? Yanî wê ev qencî ma wê bişewitê yanî wê Çine cenetê an naçine cenetê? Ev qencî kirina, ev qencî naxwe go ev neçine cenetê naxwe wê kî cenetê? Xwedê ji wan razî bê. Wilo dibêjin dibê Xwedê ji wan razî bê. Yanî ma hûn vê xizmeta go kirin hûn dikine weke wî yê go îman bi Allah Teala anîbê, îman bi pêxember anîbê, îman bi kîtabê anîbê û di riya Allah Teala de cîhad kiribê ma hûn wê dikine yek. Allah Teala dibê zalike bi ennehum kerîhu ma enzelallah Evana ji tişta ku Allah Teala ji kîtaba ku Allah Teala şiyandiye aciz in. Piştî ku ji vê qanûna Allah Teala aciz bê fe ehbata a'malehum Allah Teala van emelê wa dişewitênê. Qenciya mezin ew e ku tu îmanê bi Rebbê xwe bênê. Tu ji qanûn û nîzamê Rebbê xwe re tu teslîm bibê. Tu vê qenciyê nekê. Pêxemberê wî kîtaba wî tu qebûl nekê. Te bi qasî giraniya dinyayê tu zêr û xwarin û pera jî tu bidê însana li cem Allah Teala roja qiyametê feyde nake. Dîsa ji ber ku ew Allah Allahekî camêr e Rehman e. Li vê dinyayê heqê vê sila rehmê vê qenciya ku wî însanê kafir ku kiribê Allah Teala wê heqê wî bidê da. Yan wê rizqê wî zêde ke yan wê Allah Teala emrê wî dirêj ke wî ji gelek bela musîbeta xilas bike li vê dinyayê zêde Wî zengîn bike bi ser de dinyayê birjênê, lê roja qiyametê fe ehbata a'malehum, emelê wa dişewitê, yanî ev qenciya wilo însanî nabê cenetê. Qencî ew e ku tu îmanê bi Rebbê xwe bênê, kîtaba wî qebûl bikê, pêxemberê wî tu qebûl bikê. Her tim em dibêjin vê mînakê em ê dîsa bêjin. Niha tu di dewletekê de bê ku tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekê, tu li ber serok û mezinê wê rabê, Tu heqaretê û zimandirêjayiyê li wê dewletê û qanûna wê û eskerê wê, polîsê wê tu bikê. Tu li beyreqa wê heqaret bikê, tu beyreqa wê binpê bikê, qanûn û nîzama wê tu binpê bikê. Ev dewlet wê bêjê wala evî însanî zehf alîkarî ji xelkê re kiriya û menfîeta wî û sin'et ji însana re çêkirine gihaye însana naxwazê wî efû bikim. Ez ê meaş û qedr û odil û rutba bidimê deyî wilo kê? Na. Qencî ew e di wê dewletê de li ba xwe wilo dibêje, ew dewlet dibê qencîya ev a ku tu li ber min ranebê, tu ji qanûn û nîzamê min re teslîm bê, walî û qaymeqamê ku min memûrê ku min ser serê te re şiyand, tu li ber nerabê, tu îtaata wî bikê. Gava tu wî walî, wî qaymeqamî, wî amirî, wî serokî, wî mezinî tu qebûl nekê, ev qenciya te yî dinê li bara însan e, dewlet wê hesêb nake. Êdî Allah Teala Allah Teala jî dibê ez Rebbê te me, min tu xuliqandiya, tê îman û baweriyê bi min bênê, pêxemberê ku min ji te re şiyan tê wî pêxemberî qebûl bikê, kîtaba ku min ji te re şiyan tê wê kîtabê qebûl bikê, anayasa û qanûna ku min ji te re şiyan tê wê qebûl bikê, ji qanûn û nîzamê min re tê îtaatê bikê, baweriyê bi hemû pêxembera, bi hemû kîtaba, bi melaîketa, bi roja qiyametê tê bênê, aha qencî ev e. Ev qencî roja qiyametê wê te xilas bikê, wê te bikê cenetê de. Ayeteke dinê jî eynin weke vê. Dîsa va kafira va muşrikê Mekkeyê li gorî xwe qencîkek hesêb dikirin. Wextê ku ji îhramê hecê derdiketin wî dî wine mala xwe ne derî ve dihatine hindirû. Banê xanî qul dikirin di serê bên ve qulek divekirin û di serê bên ve diketine hindirû de. Wa digot qencî ev a. Wa li gorî xwe qenciyek dihesiband. Êdî Allah Teala got weleysel birru bi en te'tul buyute min zuhuriha. Qencî ne ew e ku hûn wene mala xwe ji ban ve hûn banê xwe qul bikin û têkevine hindirû de. Welakinnel birra men ittaqa. Qencî ew e ku kesê teqwayî Allah Teala bike. Teqwayîya Allah Teala çi ya? Tiştê ku Allah Teala ser zimanê pêxemberê xwe û di Quranê de gotî bike, bike û tiştê ku gotî neke, neke. A qencî ev a. Êdî ev kafir vê qenciyê nakin, qenciya mezin, Rebbê xwe nas nakin, îman û baweriyê bi kîtaba wî pêxemberê wî nayênin. Dibê wela me sineet çêkiriya, ev sineet gelo ê roja qiyametê wî kê cenetê de na? Na wî nakê cenetê de. Rebbê xwe nas nake. Cezayê herî giran ji wî re ye. Ji Rebbê xwe re teslîm nabe, cezayê herî giran ji wî re ye roja qiyametê. Wekî dî vî însanê kafir ev sineet çêkir, dîsa ev sineet yê Allah Teala ne. Nimet nimetê wî ne. Ma ji ku dirê anî? Ew av, ew xwarin ku dixwê ma ya kê ya? Ew demir, ew hesin, ew naylona ku wî sineetî jê çêdikê, ew kevir, ew filan ma ne yê Allah Teala ne. Ma Allah Teala ew dest û ling û çav û hiş û mîjî neda banê de ma karîbû çêkê. Weke yekî guherê malekê mêvandarî xwediyê malê wî bihewênê bê kerem ke were mala min. Ew çend heb hevalê xwe ne diçine malekê mêvandarî xwediyê malê dibê kerem kin ava mutfaqa li ber we yê xwarinê çêkin. Xwarin hûn çêkin ez jê fêm nakim hûn çêkin. Destûra wan li mutfaqa xwe bidê her kes destûra mêvanan li mutfaqa xwe nadê. Bê kerem kin hûn min mal teslîmî we kir, hemû mal di xizmeta we de ye. Her ne mutfaqê tişta dilê we bixwazê li gorî xwe xwarinê çêkin. Esil hûn in. Keyfa we, zewqa we çilo bixwazê çêkin. Ê yekî ji wa zanê xwarinê çêkê xwarin çêkir. Firax û ew taam û xwarin hemûyê xwediyê malê ne. Firaxê wî tûp e, ocax e, agir e, bêçî ye welhasil hemû melzemeyê xwarinê li wê dirê ne û êdî yekî ji wa ew xwarin çêkir. Gelo li vê dirê ev mêvanê din hevalê wî heq e ku şikrê xwediyê malê bike bêhtir yan awa ji wî aşçî yê ku xwarin çêkiriye, kebanîtî kiriye, xwarin çêkiriye heq e ku bêqencî hemû ya te ye. Veya bêwala te ne ji te bana mêj nêza mirbana û te ev qencî ji me re kir. Yaw xwediyê malê nas nakê. Ji xwediyê malê re teşekur nakê. Ji xwediyê malê re şikir nakê. Navê wala qenciya xwediyê malê ye destûra xwe destûra me li mala xwe da û mal teslîmî me kir. Behsa xwediyê malê nake lê wî însanî li wê dirê di mutfaqa wî yê xwediyê malê de xwarin çêkiriya û êdî qenciyê hemîkî bike ya wî. Ya ma mal ne mala wî bû û malzemê li wê dirê firax û xwarin û ew tişt neyê wî bûn. Ê xwediyê malê bûn ê wî hostatî kir. Êdî ev kafir jî kî dibê bila yanî misliman jî bê kafir jî bê sinetekî çê bike ev sinet neyê wî na yê Allah Teala na. Dibê ku em şikrê Allah Teala bikin. Ha wî însanî ew tebdît heqdesta wî em jî em ê wê cîhazê wê sinetê wî em ê pera bidinê de û bikirin. Me heqdesta wî me dayê da. Xilas. Allah Teala dibê wema bîkum min ni'metin femînallahî. Çi ni'metê ku li we ne, çi ni'metê ku destê we de ne femînallahî. Hemû ji cem Allah Teala ne. Ebqa ni'met yê Allah Teala ne, ne yê we ne. Belê. Gelê temaşevanan, gelê xwişk û birayên hêja, em ê li vê dê dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enil hamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û fesl her jî Allahî re bin ku Rabbê alemê.